Silav pêşmerge ve serê 13 îvana berokê şerî nebûne. Elo. Televîzyona Badînan sade bernamê vedeng e. Êvarî baş û silav û rêz bo hevayên berêz ê bînerên Badînan Sat û guhdarên Radyoya Dengê Behdînan her cihekî hîn lê bin. Ji layê darayî ve Herêma Kurdistanê bo mavê du sala ye zêdetir di qeyraneka darayî de derbas dibîtin û wê qeyranê zêdetir kartêkirin li ser takekesî kiriye û Ji takekesî jî xelkê fermanber û xwediyên dahatekê sinordar. Çima hikûmetê ji bo pirkirina valatiya qeyranê li paş xwe hêlayî herzî mil da kêmkirina kêmkirin û paşkewtkirin û nedana mûçên fermanbera. Ji bilî wê jî pena biriye ber zêdekirina bac û xwîk û xeraca. Eve rêveberiya hatinoçûnê texsîlî nekir di zêdekirina bihayê siza û risûmatên xwe de û Kes jî nehatiye bêjîtê miyekê simbêla hewejîk yê xare. Eve baş li ser bihayê kartên mobayle û hemî cûrên peywendiya bo saleka dî hate dirêjkirin û li pişt çi kuçkotanî ra jî behsê wê çendê nahête kirin ka kî vê bacê didet û ev bace ji berî ka kê derdikevît. Bac li ser hatina tirmbêla û cigara û vexwarina û çendîn keristên dî zêde kiriye û bargiranî jî bû ser milên takekesê bêderamet û bêdesthilat e. Nûkew di van du rojên borî de biryareka dî hate bihîstin û bê dû dilî bi cih înan jîk. Ew jî zêdekirina bacê li ser risûmatên kirîn û firotina parçezevî û xanîwbera ku ji êkiş sedê bûye sêş sedê. Xoşbextane me hindek dengên nerazîbûnê li Dihokê guhlêbûn û xirvebûneka xudanên nivêsingehên kirîn û firotina erd û xaniya li beramber civata parêzgehê hate encamdan. Ya ji wê qençtir û baştir, Serokê Civata Parêzgehê bê dû dilî piştevaniya xwe bo daxwaziyên nerazîbûya derbirî, lê ev helwîstê Serokê Civatê û Civata Parêzgehê jî dê dê 40 dîf xwe înîtin û eger hikûmet di gel yekî de bîtin û xelk di nihaleka dî de bîtin. Zêdekirina bacê li ser milên hawlatiya kî berpirs e û bo çî di vê qonaxê de û çareserî çi ne, babetê xeleka evrûke ye ji bernameyê vedeng. Careka dî silav û rêzên me qebîl bikin bînerên Badînan Sat û guhdanên Radyoya Dengê Behdînan li her cihê hîn lê bin bo peywendîkirinê û beşdariyê di bernameyê vedeng de hîn dişên bi rêya telefonên li jêr şaşê hatîne diyarkirin peywendiyê bi me bikin û bernamê me bi dîd û boçûnên xwe zengîntir lê bikin. Dê vegerîne xizmeta hewe û bo wergirtina boçûnên hewe û reyên hewe piştî dîtina vê raportê. Piştî peydabûna qeyrana darayî li Herêma Kurdistanê û bi dehan qeyranên dî, hikûmeta herêmê û layenên peywendîdar dest bi zêdekirina bacê û siza li ser welatiyan û şofêran kirine û li parêzgeha Dihukê jî baca xanûberan zêde kiriye û wek karvedan hember van biryaran jimareka welatiyan û xwedanên nivîsîngehên kirîn û firotina xaniyan xirvebûnek li berdem civata parêzgeha Dihukê encam da û daxwaz kir layenên peywendîdar ji vê biryara xwe lêve bin û bi dirûşmê çaksazî ji berîka welatiyan û fermanberan nahête kirin û çaksazî ji kesanên berpirs û astê bilind dest pê bikin xirvebûn bû demjimêrekê ya berdewam bû. Welatiya va mekteb mala xwe wergirt bes vî haletî va mekteb jî darar bikeve çi şûna wî nanî dike kes nake ku ji vî haletî yani nisbeka milkê te di hikmetê be معقول تروح حق ملكي خود حكمته شكله بده معقول. التي ضريبه شعب خارج او دولت خدمتي بو شعب خود کرد. اول چه خدمت بو شعب؟ ما بس لو چکسازی ها چکسازی بیتی. نه خودی برا بنا چکسازی. والله اول تزیاد شعبی. بار که بنا چکسازی چکسازی وطنی نه. چکسازی تو دستری دست بکی حتی بنی. تو چکسازی نه یه و هوالات یکی با یه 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 نورمال و عادی تو چکسازی بسری هوالاتی بکی. هزاران مسئول و مدير ووزير تين بلا چکسازی شوان بکی دا تاثير دا ميز ميز موچا كردستان بزيادة بد. مدير چارەکی باری چارەکی باری برا باور بکن هکر چه چاره نبرنی اما کبت خواناکین ام شول خود هیرین و ضريبه دخل عقار جي ام دي جازي خود تسليم كين ام في شول دي داري اما خيرا في ملاتي خير انا بس خيرا خود. Û piştî hingê heke bo me çi nehate kirin, em di rijdî ne em çi muamela bi rê vedibîn ne em çi mekteba vedikîn û em narîne xwarê, îhtîmal em dê sehkîne rêkeka dî. Em vî tiştê qet qebîl nakîn. Ji layê xwe ve Serokê Civata Parêzgeha Duhokê ragihand û got, Em yê li digel bûçûna welatiyan û her biryareka bi nîşkekê ve li ser razî nabîn. Bêy, tu bêy zerî bê vêca sêcarkî lêkeyne ve xelk nadetin. Tu heqê kare bê vê gavê sêcarkî lêke ve xelk nadetin. Nadet. Tu neşê vî miletî jî hemiyê ke sicnê ve. Ber hindê hinde tişt et wextê adî de ya rewaye hatbaye kirin. Em hemî la gel wê dayne. Walla zerîba me zerîbeyeka remzî bûye. Bes hindeka hindek xeramat jî ki walla yê teyn îhtîmale tadayeke li xelkî tê te kirin. Geleka jî li ser hesaba berîkê tewe îhtîmale cihê xwe li heblêrê xoş kirî. Mudîreke dê tadayê li xelkê me ketin, da mudîr amê wî li heblêrê jê razî bîtin. Walla em vê qebîl nakeyn. Wallah em vê qebîl nakeyn. Ya ji dest me bêtin em dê keyn. Dihête zanîn ku li vê dawiyê hikûmetê û layenên peywendîdar çendîn biryar derkirîne yên taybet bi sêdekirina bacê û siza li ser şofêran û welatiyan bûye cihê gile û gazindeya wan. Beyar Amêdî, Badînan Sad, Duhok. Dubare silav bînerên hêja. Diyar e axiftin û derbirînên Berêz Fehîm Ebdullah Serokê Encûmenê Parêzgeha Duhokê hindek pirsyarên dî li paş xwe hêran. Demê gotî hindek baç hene renge zoriyeke li xelkî tihête kirin û li ser hesaba berîkê xelkî tihête zêde kirin da hindek kes li Hewlêrê cihên xwe pê xweş ken. Hindek mudîr ama ji xwe razî kin û eva henê ez bawer dikim cihê xwe de bîtin belam serokê civata parêzgehê divêtin dîvçûna wan kesa biket ewê divêtin cihê xwe li ser hesaba xelkî xweş kin û li ser hesaba berîkê xelkî mudîr ama li wezareta ji xwe razî kin. Kak Alan yê digel me de li ser hêla telefonê Kak Alan êvarî baş. Êvarî baş ser siyasê de fermo. Memnûn im. Kak Alan, zêdekirina bacê ji êk sedê heta sê sedê çend kar tê kirinê li ser bijîn bazarê yê kirîna erd û xanî û bijîn zevî û zara diketin. Yanî çend zerarê digehîn te muşterî, çend zerarê digehîn te xudanê di van nivêsîngehê tenê? Belê Seyda bi Xwedê eva ji wê rojê were. Belê. Eva ji wê rojê ev erdî hatiye zanan heta vê gavê îhtîmal e bêjme te du sedê jî nehatiye firotin. Belê. Ev tiştê erdkirî destê mekteba de du sedê nehatiye firotin û ji wê jî şîna Seyda vê gavê eger tu çûbaye te baş daba bibane heqê risûmata biba 500 hezar vê gavê bîte milyon û nîv. Belê. Û şîna milyona mehîm yanî milyonay dê bîte sê milyon, 500 hezar dê bine milyon û nîv û Belê. Wekî dî jî seyda vê wê şîna ratib û tişt vê wê ev qeyrana em tê de şîna vê wê kêm bûne bi rehekê spî sê kirin. Kak Alan dê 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 red fi'la hewe pêrabûnê hewe dê çi bîtin yanî nerazîbûnê hewe dê çi bin piştî vê xwepêşandana hatiye kirin be dergehê encûmenê parêzgehê? Hewe pêngaveka dî dê hebîtin. Belê ege Xwedê hesiya subahî. Belê kak Alan fermo. Seyda Xwedê hesiya subahî me ew dî ji wan li gel Seydayî kak kakê Fehîm înşallah dê harîkar wî digel me û heta subahî saet dehê yazdeh em ê li encûmenê parêzgehê înşallah xêra tê de Dê çê bîtin dît û gotinê tu ew ew diyê Kak Fehîm pişte wan ez gel me. Kak Kak Fehîm bibore berî em telefona te bibirîn. Kak Fehîm yanî her çend cihê destxweşiyê ye ku piştevaniyeka geleka temam li hewe kir û li xelkê kir û gotî em nerazî ne ser vê çendê û em qebîl nakin jî zor li xelkê bête kirin. Bes de xizmeta cenabê te kir. Kak Fehîm Kak Fehîm bes axiftinekê de li dimahîkê dibêjîtin amajî dikete wê dirkê dibêjîtin em Her pêngaveka hikmet pavêjtin em li dijî wê narawestîn. Yanî eve jî cihê pisyarê ye. Yanî eve pêngaveka hikmetê ya havêtî. Yanî kak Fehîm dê şêtin beramber vê pêngavê çi ketin? Hîn dê rijdiyê li ser wê rê ken ku ev biryare bihête guhartin. Xwedê soda em gel ewdî nîn bes dît ew diyawa dît kak Fehîm gotî û ew diyawa sibay înşallah saet de em diçîne cihê parêzgehê û kak Fehîm dê ew dî ketina me re fekete solal înşallah. İnşallah dê çêket kak Fehîm. Belê. Piştevana li gel me. Baş e kak Alan dest xweş spas bo peywendiya te. Heker peywendiyeka dî hazir bîtin ez dibêjim babê Rewendî ji Sêmêlê peywendiyeka digel me de hey. Êvarî baş. Êvar baştir sazûman te çawan î? Memnûn im babê Rewendî wez'e te baş e? Divê jî baş be di vê wez'ê em tê de. Fermo babê Rewendî derbarey babetê me zêdekirina zerîbê ya bacê tu çawa berê xwe dayê hew çi xwendinek bo heye? Bawer ke dibînim ema min hejîn e mamosta berêz çi bête serê me çi li gel me bête kirin em ser ve ne li dinyayê hemî yê heku bac têne zêde kirin beramber de ratib ratibê xelkî tête zêde kirin ne illa tu bi fermanber bî li daîreka hikûmetê ya ma tu muwatineke adî jî te te heqê xwe hê li ser hikûmetê hikûmet parê te bide te te gel hindî zerî biş te werdigirî tu verê hikûmet hindî bi berîka me yê baş metin te derê moçê fermanberî jî nade te yê serbixwe jî bi bi çi moçe jî bi tişwî jî dikêşî tu yanî bi hemî rêka hema yê li me dişê dandîn û ev kak Fehîm wiha tê ser televîzyon dibêje min digel we ne ê tu digel me ne birayê ezîz ya ser serê min tu digel me. Wezîfê ewil tişt li parêzgeha Duhokê tiştê hemî têne kirin. Parêzgeha Silêmaniyê berî bi sê roja kombûn bû civata parêzgehê got em ne razî ne civatê bê ku xelk xwepêşandanan ke civata parêzgehê xwe kombîne kir got em ne razî ne ser va tişta. Ev cihê gel vêrê li hera kerem ke daîra mirorê virame serê xwe zêde bûn. Xîlarê du saeta de biryarek ji wezaretê hatê hate cêbecîkirina ser xelkê sepand. Moçê xelkê hatine kêmkirin bo Xudanê 500,000 ew hene eqd e, eqd dewam dike. Tu heyva 11 heta nike 175,000 diyar girtin. Paka heqê wî. Rast. Kî pisyara halê wî dike. Belê. Ja tişta hemû hemî got got kin mamosta berê xwe em hindî dikin û bêjin. Em gelek hindê em ser ben em ser vê tiştî bene te rastî bêtin. Taybet parêzgeha Duhokê. Baş e babê Rewendî zor spas bo peywendiya te. Li gorey daxuyaniya ya berêz Fehîm Ebdullah Serokê Civata Parêzgeha Duhokê an jî biborin gorey amajekê ku wê roja xwepêşandanê hatiye dan bêjtin risûmên Iraqê an jî ew risûmatê hikûmeta Iraqê wekî din sê sadê ne lewma Herêma Kurdistanê jî ji êk sadê kiriye sê sadê da ku wek hevî bînin digel hikûmeta Iraqê. Erê boçî wextê hikûmeta Iraqê an perlemanê Iraqê biryarekê detin bac zêde bibît êkser vê dikê bête cêbecîkirin. Belam wextê hikûmeta Iraqê dibêjtin mûçey zêde kin li vêrê cêbecî nebû. Boçî wextê mûçê xanenişîna zêde kirî li vê dirkê cêbecî nebû. Boçî gelek biryarê dîn û ke hikûmeta Iraqê perlemanê Iraqê yê berjewendiya xelkê Iraqê didin heta vê gavê herêma me hikûmeta me ya herêmê dibêjtin me taybetmendiya xwe ya heye wekû Herêma Kurdistanê û ew ew mûçe û ew xanenişîne mûçê xanenişîniyê nehatiye zêdekirin. Kewate wextê hikûmeta Iraqê pêngavekê dihavêtin bo zêdekirina bacê em gel dayne. Belam wextê pêngavekê dihavêtin bo zêdekirina mûçe yan xanenişîniyekê yan yan her karekê di berjewendiya hewlatiya de bîtin ew ê gavê wesa diyar e hikûmeta me taybetmendiyê dete xwe û ev e ez bêjim zêdetir ji sê sala ye jî hikûmeta Iraqê Mûçê xanenişîna zêde kirî û heta nûke hikûmeta me xwe bi ser verê nedaye. Peywendiyeka dî me ya hey belê kerem ke. Elo. Belê elo. Kî digel me zehma nebî dibûre? İdrîs Bagê. Kak İdrîs êvarî baş. Dem baştir zor spas. Dest xweş li te dikin bernameyê te. Zor spas kak İdrîs. Belê. Xwedê mamosta qaydere navê hikmeta xwe bikeyne hikmeta heybetiya. Tiştê heybetî yê serinçrakêş û yê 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 sêr dertêxît û yasa û rêsa û hindek rên we ye. Yanî bi rastî cihê pêkenî ye ez dê we bêjim. Yanî ev zêdekirina bacê û di vê qeyrana darî de ser hawlatiyê yê sade yê xudanê mûçeyekê 400 500 hezarî ew jî şnîka deh sadê û 20 sadê û 50 sadê û 60 sadê yanî ji ber tê de kuştin. Yani ez behsê xwe bikim. Ez mamosta me meaşê min milyonek û 100,000 in. Şêst sadê ji min berî nike 445,000 dete min. Yani aya vê gavkê zêde gaviyê yê hatû çûyê hindek 40 sadê û sadê zêde kirîn. Ez ez çawa şêm çim heqê 80,000 heke ser pêçekê bikim şer'ekî xweş biçim 100,000 an 80,000 ser pêçê bidem. Li vêrê yanî wir jî Encûmenê Parêzgeha Silêmaniyê ez destxweşî lê dikim. Yanî bi kuya denga ev serpêçî û zêdekirina hatûçûyê xir red kir. Encûmenê Parêzgeha Silêmaniyê. Aya çi ferqê heye navbeyna Encûmenê Parêzgeha Silêmaniyê û Duhokê? Yan bo min Duhokê ev pindî xet rinşîne heft caran haşin dêniye. Ya dî jî ev yasa pê divê ji perlemanî derkevî. Madem perlemanî keneyê karo ye. Ev yasa he nabîte yasa. Ev bes ne rênmayî rênmayî tatbîq nabîtin. Ez hawelatî bila pa wî be wî pare kujît ew hikmet paşekew ketin. Van bacit min û van risumatit min. Heta heqê kare be heqê avê lazim hikmet keş wî paşekewtî paşî kujîtin. Ema ji nikeş min nakujîtin. Hani kê me biryara de çike pêşî re bîtin. Ne ez heqê avê didem, ne ez heqê kare bidem, ne ez heqê hîç zêdegaviyekê jî em neşim bidem. Bo çi çike pêşî re bît. Ez 450 445 hezar wergirim. Heqê muwelideyê 30,000 re didem. Yê muwelideyê heq min e çunke ew kare bê dete min ya cî. Ema ya hikmet dete min bila paşekewtin bikujîtin. Ev he pêtiviye pêdeçûnek pê re kirin van zêdekirina baca. Vê qeyranê de kesî bacê ser welatê xwe zêde naket. Heke me hisêb bikin em ne hewlatê vî welatî ez ê ji derve hatîm û li vêr ez ê wextê 86,000 bes kirêkarê ecnebî li Kurdistanê şûr dike. 300,000 kirêkarê me li betal û etal e. Bila sekreterekekî bo vî xelkê yê betal û etal peyda ketin. Her ku rojê her ku 200,000 ka jî peyda ketin. Belê hindê ez bînim yanî xeleteka mezin bû zêdekirina baca di vê qeyrana henê de. Heke meaşê min dubare bû sed û milyona 200,000 ser serê xwe bila baca zêde ket, bila wextê ez çim qet'ekê ser navê min bête guhartin an qet'ekê bi xwe kirim an xaynekî bila heskî şîna 200,000 kete 400,000. Bes ema di vêre de Xwedê zulm e, xedr e li vî hawlatê nikeyê ye vê Kurdistanî xir jî elhemdulillah. Xir kurê şehîd û pêşmergehan e, xir pêşmergehan, xir em hemî xelkê Kurdistanê ez amade yîn, ez wek mamostayek min hemî gava jê bû kes we pîş dibijim. Ez anê key ber hevim çi we cephey bê beramber bê ratib şerê xwe bikem. Belam zêdekirina ya bajê ser min ev he yanî dişnika dê pareyê zêde ken û xerciya kêm ken. Bila kerem ken zê heta vê deqîqê ji hişta xerciyê nîvek dara nesirêt yê müdir ama wekî xwe ne wekî berê nehişti wekî melumat yanî xelk bijîtin. Rast. Hêşta hêşta rusumat kêm nekirîne, yê nesirî kêm nekirîne, yê wezîra yê müdir ama yê Babê Idrîsî. Para têne şîştin. Bila van tişt hene seb rastin. Paşanê çaksazî. Çaksazî ev e tu tu wel berpirsî bikey. Bijî xwe ez vê müdir amê nakim şima mala xwe çûke ez pê najîm. Hadi bila were dikin. Te xelkê bê bê beramber çî şûrî birêve betin. Wextê wextê wextekî berpirsa Babê Idrîsî wextê me yê berteng e. Hizra te geş zor spas bo peywendiya te. Heger peywendiyeka dî hebîtin dê wergirîn. Li gorey hindek amara Rêveberiya Bac li Duhokê di navbera salên 1997 heta 2002 de bi vî şêwê li xarê bû. Yanî salane Rêveberiya Bacê li Duhokê bi vî şêwey yê wergirtî yanî dihatê rêveberiyê bi vî şêwey bû. Sala 97 324 hezar dînar yê Swîsrî yê wî wextî, sala 98ê 106 hezar dînar yê wergirtî, sala 1999ê 648 hezar dînar rêveberiya baç yê wergirtî, sala 2000ê 743 hezar dînar, sala 2001ê 840 hezar dînar, sala 2002ê 251 hezar dînar rêveberiya baç yê wergirtîn û piştî 2001ê hêve heta nûke jimarê wana datayê wana nehatîne eşkerakirin ev jî dibîte cihê pisyarê kanê bûçî heta nûke aşkera rêveberiya bac û dahatî Herêma Kurdistanê bi şêwekê giştî jimarê xwe naragihînin, îlan nakin, nabêjin salane me hinde dahat hebûye. Çi ew bît, çi her rêveberiyeka dî bît yan her wezareteka dî bîtin jimarê wana diveşartîne û bi diristî bû xelkî aşkera nakin. Dê zivrîne ser wê dirkê ku ev biryara hene ya ya hikûmeta Herêma Kurdistanê ya rêve ya wezareta taybetmend bi wê rê vedigertin çunkî li Iraqê rêja bacê sê sedê ye belam heta nûke li Herêma Kurdistanê êk sedê bû divêtin wek hev ken gel hikûmeta Iraqê û dê zivrîn û dupat ser wê ser wê çendekê neve li demê ku hikûmeta Iraqê Biryarekê detin boçî êkser biryareka ya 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 nerênî der beramber hawlatiya detin êkser li vê dirkê cêbecê dikin belam biryareka dî ya ku di berjewendiya xelkî de bîtin nahête cêbecêkirin. Peywendiyeka dî diwergirîn ez bar dikem Doktor Haşim Zêbarî digel me de ye. Doktor êvarî baş. Êvar baş, serçava. Doktor, zêdekirina bacê di vî wextî de yanî çend kartêkirinê dê li ser bêjîn rewşa jiyan yanî ya meîşî ya take kesê yê herêmê ketin yanî çunkî ew baca henê nek li ser wî kesî ferz dibîtin ev ê. Bêjin xudanê nivêsîngehê kirîn û firotina erd û xaniya yan jî xelkekê bazirgan belkû dikevîte ser patka takekesî jî. Çend tesîrê li takekesî diketin? Belê, bi dîtina min ev babete bi rastî babetekê gelek giring e. Lê bi tesewira min zêdekirina bacê û gorankarîkirin di sîstema bac û rusûmata pêtivî bi zemînê heye. Lewra di van cûre gawdana de ku demê qeyran mewcûd bît û her wisa darmana aborî hebîtin, pare û sîyole li ber destê xelkî nebît û pare li sîkê de nebît ya şûn ve ev pêçewaneyî tîyor û prensîb û binemayê li zanistê aborî ye. Çimke li demekê de baş tête zêdekirin wextê dahatê alemekê yê baş û barê takekesî di rewşeka baş de bît û her wisa dahatê giştî yê dewletê di başiyê de bît. Lewra ya ev ke ez bînim pêngavê di hikûmeta herêmê, ez bînim pêçewaneyî hemî binema û prensîbê li zanistê aborî ye. Lewra li şîna ku wê çendê ev bace bi taybetî baca xanûbera û baca hatinoçûnê û çendeha bacê dî li şîna wê çendê ku dahatî bo gencîna hikûmeta herêmê zêde kir. Ez bînim pêçewaneyî vê yekê dê pitir erqele û karê rotîn û îdarî dê peyda bin û alemek êdî bi penayê nabite ber veguhastina milkiyeta xan û bera û her wisa dê tesîreka gelek gelek xirab jî li karê firotin û û kirîna xan û ber û û her wisa zeviyên erdî jî ket. Lewra dîtina min pêtiviya hikûmeta herêmê çavxişandinek vî babetî de kiriba. Her dema dahatê xelkî berev başiyê biçît û gawdanê aborî berev başiyê ve biçît, hingî hikûmeta herêmê dikarî bi rêjeyê minasib yê guncay ev gel pêşdaçûnê barûdoxê welatî evan baca destkariyê tê de biket. Belê. Doktor nûke li ser astê bêjin hikmeta Iraqê, Parlemanê Iraqê rêja bacê sê sadê ye. Hikmeta me ev pêngava havêt çunkî heta nûke ya vêrê yek sadê bû ya Iraqê sê sadê bû. Da wek heviyek tê de çêbîtin. Yanî nûke em bêjin tekafuek heye di navbeyna me û hikmeta Iraqê de da em ji layê baca ve, zaraîba ve wekî wana bilind bikin yan ne? Nexêr axir ev kêşa ev rûke li Herêma Kurdistanê heye kêşa nebûna parey û siyûlê ye li ber destê xelkî û ber destê hikûmetê. Lewra li ew deverê di Iraqê ku bin desthilata hikûmeta navendî ve heta nûke bo rojekê jî mûçeyê fermanbera gîro nebûye û her wisa kar û û projeyên wan berdewam in. Lewra dîtina ew pêngavê ku hikûmeta Iraqê tavê di çi şêweyekê naguncit di gel Ew pêngavê ku ev rûke wekû çavlêkirin Hikûmeta Herêma Kurdistanê pena biriye ber bo zêdekirina baca û û her wisa baca xanûbera û çendeha cûrê dî. Lewra dîtina min heger wez'eke asayî nebîte ve li haletê rewşa aborî di haletê rukûdê û darmana aborî derbas nebît berev haletê bûjanevê û vejandinê Bêguman ev zêdekirina bacê dê karîgeriyeke gelek xirab ser cimûcûla bazirganî hebît û her wisa heta li ser dahatê gencîna hikûmetê jî. Yanî hikûmet ya va pêngava tavê tişt pêxemet wê yekê da dahatî bo gencînê zêde kir. Demekê de xelk penayê nabete ber karê veguhastina milkiyetê û her wisa kirîn û firotina xanûbera. Bêguman ev dê karîgeriyeke xirab heta li budçeya hikûmetê jî ket. Belê. Doktor Haşim Zêbarî zor spas bo wextê te da me û peywendiya te. Dê berdewam bîn li ser babetê xwe zêdekirina bacê li ser hawelatiya ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve. Belê eger raportek ya amade bîtin dê pêk ve temaşeyî raportekê keyn û dê careka dî vegerîne xizmeta hawên berêz. Wextê tu xanekî difiroşî meselen bo te danitin sed milyon tu li wê dirkê zarîba te çar rusumatê derkevin sê milyon dînar. Elemeka meselen kêm deramet e ew ê xanî xwe difiroştî mihtacî vê bazarê ye xanî xwe difiroşt meselen xanî xwe yê mezin difiroşt yekê biçûktir dikiritin da bi şê jiyana xwe berdewam bi rê bibetin. Heke her hat û meselen zarîba min ser min giran bû, şarih ser min giran bû meselen rusumatê mirorê giran kirin ev tişta hemî ser me giran kirin hemî têtin ser Bila bîtin miletî tê tesepandin û. Em hîç rengekî qebîl nakin rastî. Çunku kardîkirineka geleka mezin xelkî xirê diket. Ev layeha eqarata û mekatibêt eqarata. Eve nêzîkî sê çar salek e bi şêwekê gelekî hatiye xwarê xelk gelek ziyanê di vê ketên û alema maye betal yanî şûl nîne. Ev cûre biryare biryareka xelet e kartêkirinê gelek dê li xelkî xirê ker gelek bi gavkê meselen xwe cûrê diyê di mazifa me'lim û ew dî têne vêrê şûl diken ew diken li wêrê ratibê li jê qet eykirîn meselen yê taynevara jî hinda ca bi xwe şûl diken ew tesîr li wana jî kir û li me jî kir û. Bawer bike biryare tesîreka mezin li hewlatiyekî rastî heqet yanî alem feqîr û jar e rastî çênabite biryare hema ser bi xwe re'sen êkî ji tadê yanî vêt yanî yanî eve çareser bit rastî heqet şûlê me teqrîben eve du sê sal e şûlê me bi xwe yê hatiye xwarê qat'a deh deftera yê hatiye heft deftera şeş deftera pênc deftera û ser vî wez'î re xisaretiya van nivîsîngeha Ev biryara jî ser da, yanî bawer bike gelek feqîr û jarê tên pêşenabit qita xwe tehwîl kin. Eva zarî bo me, me em çûn me zarî be û baca xwe ya dikanê da an ya xanê da an ya qitayê da. Kî ve çît? Bo min zivirî te ve? Na zivirîtin. Vêca ya ser min pê divî ez gazindê bikem, ez bêjim boçî zarî be giran bû, boçî ev baca filan tiştî giran bû, eve bû fîsê û Min heqê heye ez van gozinda bikem çinkî ez nizanim ew porê ez dem kî ve çîtin. Dubare silav bînerên hêja dê berdewamiyê deyne bernameyê Vedeng û peywendiyeka dî derbarey zêdekirina bacê ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve me ya heyî Kak Mihemed ji Şeqlawa êvarî baş Kak Mihemed. Alo. Eger peywendî hazir bû dê peywendiyê Kak Mihemed wergirîn. Çawanî bira başî? Serçava zor spas Kak Mihemed. Başî birayê min. Memnûn im spas xweş bî. Wela mesulê me gelek pare hene li xarîc. Parê xwe bo neherin bo Kurdistan. Mesulê me pare mesulê me Babet ewe nîne kak Mihemed. Babet ewe nîne kê pare hene kê pare nîne. Em behsê bac û zerîbê dikeyn ku zêde kirî ji layê hikûmeta Herêma Kurdistanê ve. Eger babetî dernekevîn em hez dikeyn. Diyar e peywendî hate birîn. Careka dî dê amajekê newê çendê ku Berêz Fehîm Ebdullah di daxuyaniya xwe de Tekîd ser wê çendê kir ku civata parêzgeha Dihokê jî dê hewl datin an jî dê pêngavekê havetin bo redkirina vê biryara hene ya ji layê hikûmeta herêmê ve hatiye dan û qebîl nakin ku bargiranî bo ser milên hawlatiya durist bibîtin. Lê du sê peywendiyeka da me dît ku amaje bi wê çendê hate kirin civata parêzgeha Silêmaniyê Her êkem roj ev cûre biryare yê red kirîn û û rêkê nadin ev cûre biryare bihêne cêbecêkirin wekî zêdekirina bacên rêveberiya hatinûçûnê bîtin yan jî yan her rêveberiyeka dî bîtin û ji wan re jî yên baca dahatî an jî ya xanû ya xanûbera. Em hêvî dikin ku civata parêzgeha Dihokê jî xwe li xelkê xwe li xelkê bikete xwedan û û hewl bidetin ku evê biryara henê neêxîte di warê cêbecêkirinê de. Kak Ebdullah ji Akrê di gel me de ye. Kak Ebdullah êvarî baş. Êvar baştir e xweştir e çawanî baş î? Zor spas kak Ebdullah. Belê destxweşî li te ve ya Brûkyan. Zor spas fermû. Belê sebara zêdekirina baca. Belê kerem ke. Belê vêre elbet zêdekirina baca ser hawlatiyê Herêma Kurdistanê bi giştî û taybet parêzgeha Duhokê. Ez xwe dibêjim ev hikûmeta Herêma Kurdistanê ev xeletiye beramber van hewlatiya diketin. Çunke ev kem bînin qeyrana daraye û nebûna û nebûna karî ji ser bên dere û bacê jî zêde dikin. Eger ev hikûmet haletekî de şê bacê zêde dikirin dema şê di jiyana xelkekî xweş biket mûçe xelkî wekî car bizavirin şûl hebîtin ji nî bila bacê zêde biketin. Wekî ku tu amaje pê dayî ku ciyawazî digel Bexda fermanberê Bexda hîç kêşeyeke aborî nîne. Hemî zêde ve mûşek xwe wergirin ew mafê hikûmetê ye ku biçe bacî ser bike. Bes li Herêma Kurdistanê divêtin hikûmeta herêmê bi cidî bi kar biketin ku jiyana xelkê xweş bikin ne ku pitir xelkekî bixêtin di astengî de ku li her biryareke li parlemanê derneçît ew biryar an ew yasa nakevîte karê û hêvîdirin hikûmeta herêmê çavxişandineke ser vê yasayê biketin. Belê. Kak Abdullah Jakrê zor spas bo peywendiya te. Berêz Fehîm Abdullah ez dê zivirim ser daxuyaniya wî dibêjîtin hindek kesê teyn dixwazin li ser kîstê berîkên hawlatiya cihê xwe li wezareta kar bikin em dê hewl din peywendiyê. Civata parêzgehê jî bikeyn û hindek rûnkirin derbarey daxuyaniya berêzî bihêne kirin. Dê vegerim amajeyeke me wê çendê ku li parêzgeha Dihukê di salên nota de an jî bi taybetî ji sala 97 û heta sala 2002yê dahatê bac û an bijîm baca dahatî ya xanûbera li Dihukê beref zêdebûnê ye belê piştî 2002 û heta nûke ew jimare yê hatîne berzekirin an jî nehatîne ragihandin bizanin kanê dahatê wê çend e. Me navbirek ya hey û piştî vê navbirê dê zivrîne xizmeta hewayên birêz. Zêr bereketa hemî mala ye û hevalê hemî dila ye. Paqijkirdin û şiştin ez hizrî bo nakem, ji ber ku baştirîn cor ABC ye. Temizliğin ABC'si. Bo reklamkirinê lê kanalê Badînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Careke dî silav bînerin hêja li heftî şiwata derbazbûyî an ku heftî şiwata 2016 civata parêzgeha Dihukê kombûnek li dar xistbû tê de çendîn biryar dabûn derbareyê kêmkirina Ya bihaya çi kiriyên xaniya çi jî bihayê sotemeniyê yan jî bihayê nav bazara de. Belam zêdekirina bacê li ser xelkî vedibîte eger ku biryara civata parêzgehê derê xistî bimînîtin tenê hibir li ser kaxezê. Civata parêzgehê em lewa her navê wê tînin û behsê wê dikin çunkî ew ya neçar e ev rûke berevaniyê ji xelkê parêzgehê biketin û çunkî yê bi dengê wana gihiştîne wê dirkê. Ewca piştî ev biryara ya hikûmetê derbarê bilindkirina bacê dê çend biryarên pêşî nûke yên kombûna heftî şiwatê yên civata parêzgehê ketine warê kevne warê cêbecêkirinê de û dê çawa şêtin ewan biryara kete praktîk ku heta nûke jî Heta nûke jî me bi rastî jî pratîk me nedîtiye kanê ew biryare heta nûke çawa sergirtine û gihiştine çi qonax. Berêz Ekrem Memanî rêveberê baca dahata parêzgeha Dihukê li ser hêla telefonê diger me mamosta êvarî baş. Êvar baş te ser çavê me. Mamosta berî her tiştekî me divê pisyar kin yanî ev biryara henê ji kîrê derketiye û bo çi ye yanî di vê tewqîtê de ev biryare derket? Ez ya derketinê ez nizanim weza ku daîra rêveberiya tomarkirina xanûbera tabiî wezaret dad e. Belê. Wezareta dad e bes ez nizanim rênmaya pêş kîrê derketinê. Ez bar dikim herî ji wezareta wa derketî. Belê. Sebaret ka ev demeyê guncayê yan ne. Ez xwe dibêjim e û ez dibêm ne jî. Belê. Yê gunca çiko hikûmeta herêmê ya qeyranekê da û divê em hemî alîkar bîn da hikûmet xwe ser pêt xwe bigirî to vê qeyranê derbas bike. Û ez dibêjim ne jî ev ê rêjê ne wek dilê min e. Ev rêja wekî dibêjin hatiye diyarkirin. Ez xwe dibêjim bila piçek li vî demî zêde kir ba heta bo demekê dî. Çiko xelkê me dayîmen ji va renge zêdeyiya ê dizî. Wextê rêjeka êkser ya zêde zêde bibî. Belê. Baş e yanî. Hege kirba du sadê yan êk û nîv sadê bo vê qonaxê baştir bo ji kiriya sê sadê. Belê bes eve hikmeta Herêma Kurdistanê ye yanî îstînad ya kiriye ser wê rê çunkî li Parlemanê Iraqê de an hikmeta Iraqê de sêş sadê ye em jî dikêne sêş sadê ye yanî ev rewşa nû ke Herêma Kurdistanê tê de derbas bîtin heker em berawird bikin gel gel hikmeta Iraqê yanî ya gunca ye ev biryara hene ku em xwe wek wek hev bikin gel wê hikmetê. Xwedê mamostayê berêz ez xwe dibêjim ev e bo mawê çend sala ye rêveberiya bacê jî ya tomarkirina xanûbera jî ya hatinoçûnê jî û hemî rêveberiyê hikûmeta Herêma Kurdistanê bi hemî renga tarîkar bûn digel xelkê xwe û çi texsîrî jî digel xelkê xwe nekiriye û hemî gava jî bac û rûsûmatê di me kêmtir bûne ji hikûmeta Bexdayê û ev e çêdikiya. Ya neya dirust jî bo digel destûrê Iraqê bes hikûmeta me ji ber piştevaniya xelkê xwe û hadîkariya wa û mewqifêt wan a herdem kêmtirê didanan ev kojmêr parey. Belam ev rikê hikûmeta me jî kete qeyranekê de û hikûmeta me jî ekîb hindek kesê şaraza pêşniyar kirîne û ev tişteyê pêşkêşî hikûmetê kirîne heta hikûmet de tişte kirîne biryar û derê xistî. Mamoste pisyareka de keşte bikin yanî ev cure biryare mecalê ta'nê heye lê biden ku bihête ragirtin yan helawîstin yan jî wextê biryar derket êdî xilas her dê kevîte di warê cêbecêkirinê de û mecalê teracihê tê de nemaye. Xwedê ez van vala de ez ne gelekî şaraza me ger pisyara hindek qanûniya bike êdî baştir bersiva te dem. Bes ez xwe dibêjim eve ne ji perlemanî derketine, tiştê perlemanî tiştekî zehmet e lê vegeriyan hebî. Yê hikûmetê pitir derfeta hey eger dubare çavniqandinê tê de bikin û dubare gengeşekê li ser bikin û bes ez xwe dibêjim divêt em hemî şikila piştevanê di hikûmeta xwe jî bîn û em her wisa virûfê xelkî jî berçav wergirîn. Eger me her du tişt berçav wergirtine dên di biryarê dirust bên. Baş e. Berêz Ekrem Memanî, Rêveberê Baca Dahatê li Parêzgeha Duhokê, zor spas bo beşdariya te di gel me de. Dê peywendiyeka dî wergirîn Kak Şîmal ji Zumar. Êvarî baş Kak Şîmal. Êvarî baş. Serçawa, spas. Babetê me ser boce hene. Belê kerem ke. Rastî ew ew boc ser boca seyarê yanî ew welê kirî tane seyarê ne. Belê. Hikûmetê vê qeyranê lazim e bocê erzan kete di alemê pê çi bî bo çê biketin eger ew bikin alemê pê çi wî tê bê pare tê bê tu biçî. Baş e kak Şemal tu li kî rê peywendiyê digel me dikey? Yanî li Zumar xwe peywendiyê dikey ya tu li nav nav parêzgeha Duhokê peywendiyê dikey? Na wala ez li Zumar xwe. Li Zumar xwe. Yanî ev biryara henê ma devera Zumar digirîtin ya zêdekirina bacê? Çunkî ez bawer dikim ku îdarî tabiî heta vê gavê tabiî parêzgeha Mîsil e. Nexêr e ku ne li tabiî Zumar xwe ma ez tabiî ma te ku Duhokê ma te ku Efrîn ma te ku Soran hemû diyar. Baş e kak Şîmal ji Zumar zor spas bo peywendiya te. Dê çaverê wê rê bîn ku sibahî jî civata parêzgeha Duhokê digel berpirs û rêveberên peywendîdar yên girêdayî bi vê biryara henê ve kanê dê encamên kombûna wan a çi bîtin û dawî helwîstê civata parêzgeha Duhokê dê çi bîtin. Lê em dixwazîn ku zêdetir ra û boçûnên hawlatiya derbarey Van cûre biryara û van cûre zêdekirinên baca û û yên risûmata û yên sizaya kanê dê bi çi şêwe bîtin. Derbarey biryara civata an bêjin kombûna sibahiya civata parêzgeha Duhokê nûke Kak Îmad Şakir endamê civata parêzgeha Duhokê di gel me de ye. Kak Îmad êvarî baş. Êvar baş spas bi te. Kak memnûn im. Kak Îmad ez ê yek du sê pisyareka ji te kem ez renge piçek wextê te pitir bigirim bi rastî. Yek ji wan ew e civata parêzgehê civata parêzgehê di wê xwepêşandanê de ewa li beramber civatê çêbûyî li baregayê civatê çêbûyî hate deng û û helwîstekê piştevan bû wî xelkî derbirî û biryara sibahê rîniştinek hebîtin gel nînerêt wan xwepêşandera. Yanî hewe çi ecindayek heye bo bo sibahî bo pêdaçûnewê di van cure biryara de? Belê zor spas. وە ئێمە پێمان باش بوو کە ئەو بڕیارەی کە ئێستا دەرچووە کە ڕسومات و باج و ئەمانە کە زیاد بکرێت بکرێتە دوو بەرامبەر، بەڵام وەکو ئەنجومەنی پارێزگا و کە وەکو ئەندامانی یەکێتی لە ئەنجومەنی پارێزگای دهۆک بە هیچ شێوەیەک لەگەڵ ئەم بڕیارانە نین، ئێمە ئەم بڕیارانە ڕەت دەکەینەوە، بەڵام ئەمەش دەمێنێتەوە لەسەر ئەنجومەن کە بڕیار بوو من ڕۆژی پێنجشەممە یاداشتێک بنووسم بۆ ئەنجومەنی پارێزگا کە بکرێتە بەرنامەی کار و کە ئەم بڕیارەنی کە دەرچووە بێتە ڕەتکردنەوە، بەڵام ئەوە بوو کە پێش ئەوەی کە ماوەی کە تەقریبەن چەند دوو هەفتەیەک دەبێت کە نووسراوێکی ڕەسمی کراوە کە بەڕێوەبەری گشتی هاتووچۆی پارێزگای دهۆک و لەگەڵ بەڕێوەبەری گشتی پۆلیسی دهۆک بێنە بانگ کراون بێنە ئەنجومەنی پارێزگای دهۆک بۆ ئەم جۆرە ڕوونکردنەوە بدرێت. کە بۆچی ئەم ڕسومات و باج و ئەمانە زیاد کراوە. بەلێ. بەڵام وەکو کە دیارە لە نیوان ئەندامانیش هەموو ئەندامان تەقریبەن زیاد ڕێژەیەکی زۆر زۆریان لەگەڵ ئەم شتە نین کە ئەم بڕیارانە کە زیاد کردنی باج و ئەمانە کراوە ئێمە لەگەلی نین بە هیچ شێوەیەک و ڕەتیش دەکەینەوە. Belê. Kak Îmad, yanî tête gotin ku Encûmenê Parêzgeha Silêmaniyê bi şêweyekî qet'î wekî dibêjin ev biryarê tenê yê red kirîn û naexne di warê cêbecêkirinê de. Yanî wekû Civata Parêzgeha Duhokê hîn tişên hewe selahiyat hene biryareka ji vî corî derbêxin yan jî van cûre biryarê tenê red bikin yan ne? Belê, be tekîd. Belê. Belê fermo. بەڵێ بە تاکید وەکو ئەنجومەنی پارێزگەی دهۆک کە دانیشتنێک ئەگەر یانی کە بەڕێوبەری گشتی هاتوچۆی پارێزگەی دهۆک و لەگەڵ بەڕێوبەری گشتی پۆلیسی دهۆک ڕوونکردنەوە نەدەن لەسەر ئەمانە ئێمە دەتوانین بەپێی پێنج ئەندام کە یاداشتێک دەنووسین و دەیخەینە کارنامەی ئەنجومەنەوە کە بخرێتە بەرنامەی کارەوە کە بەداداچونی لەسەر بکرێت و بۆ ئەوەی کە ئەم بڕیارانەی کە دەرکراوە کە باج بکرێتە دوو زیادیم لە دوو بەرامبەر وەکو ڕسومات و هەموو شتەکان ئەوانەی کە دەگرێتەوە بەڵام ئێمە وەکو ئەنجومەن دەتانین ڕەتێکەین چونکە ئێمە نوێنەری خەلکین ئێمە دەبێت لەگەل خەلک بین چ بڕیارێک لە بەرژەوەندی خەلکدا بێ ئێمە لەگەل ئەو بڕیارانە دەبین. کاک عیماد هەرچەند ڕەنگە مە وەختێ تەژی گردن بەڵام د داخویانیا خو دە بەڕێز فەهیم عەبدوڵا ئاماژە کردێت بێژیتن نابیتن هەر پێنگاڤەکە حکوومەت بهاوێژیتن ئەم دژی وێ ڕاوستین یانی ئەڤە چاوا تو شڕوڤە دکەی مەبەستا وی پێ چیە یانی؟ بەڵێ ئەمان لێدوانی خۆیتی تایبەتە بە خۆی کەنی ئەم بڕیانەی کە ڕەئی خۆیتی داوە بەڵام ئەمە ڕەئی ئەنجومەن نابێت چونکە زۆر بانی کۆدەنگیەک هەیە لە نێوان ئەندامان ئێمە ئەو بڕیارانەی کە باش بێت لە بەرژەوەندی خەلکی پارێزگای دهۆک بێ ئێمە وەکو ئەندامان لەگەل ئەم بڕیارانە دەبین بەڵام ئەگەر بڕیارێک بێت لە دژی وانی لە باشەی بەرژەوەندی خەلکی پارێزگای دهۆک نەبێ ئێمەش لەگەل نین چونکە ئێمەش نوێنەری وانین. باشە ئەو خەلکێ خڕڤە بوول بە دەرگەه ئەنجومەنی چاڤەڕێ نەسباهی کو بڕیارەکاش هەژی ئان شایستەی وانا ئان دیڤ داخوازێت وانا دەرکەویتن یانی تو تشەی بێژین یە گەشبینی کو تشتەکش وی جوری بهێتە کرن خەلکەکی ڕازی ببیتن؟ ئەم جۆرە بڕیارانە دەبێت وەکو کۆدەنگیەک لەناو ئەنجومەنی پارێزگا و لە ڕێگەی ئەنجومەنی پارێزگا ئەم بڕیارانە دەربچێت، نابێت تەنها کەسێک بڕیار بدات، چونکە ئەم بڕیارە دەبێت لە نێوان کۆبونەوەی ئەنجومەنی پارێزگای دهۆک بێ. باشە کاک عیماد کاک عیماد شاکر ئەندامی ئەنجومەنی پارێزگەها دهۆکێ زۆر سوپاس بۆ ڤان ڕوونکردنا دەربارەی بلندکردنا باجا لە پارێزگەها دهۆکێ. دێزبڕین ئاماژەکەینە هەندێک بابەتێت گرێدای بلندکردنا باجا یان ژی بلندکردنا بهایا و شلایەکێ دی ڤە جڤاتا پارێزگەهێ کانێ چ بجورە بڕیارەک دەرێ خستینە وەکی کریێن خانیا وەکی سۆتەمەنیێ وەکی بێژین هەندێک بابەتێن دی کو بەرین و کە لە کۆمبونا هەفتی شواتێ دەرکەت مشلایێ جڤاتێ ڤە کەند کەت چەند کەتینە جهێ توارێ جێبەجێکردنێ دا لسەر ئاستێ پارێزگەها دهوکێ ئەڤ بلندکردنا باجا ل دهوکێ ئان هەرێما کوردستانێ بشێوەیەکی گشتی ڤان بڕیارێ جڤاتێت ئێخیتەت بێژین وەلێت کەتن کو نەهێنە جێبەجێکردن ت ناف هاوڵاتیان دا و دێ دی چوون و و چاڤدێری هەبیتن کانێ دێ چەند کارتێکم نەیە لەسەر خەڵکی کەتن. ئەگەر سباهی جڤاتا پارێزگەها دهۆکێ شیا هندەک بڕیارێن شوی جۆری دەربێخیتن کو بەرژەوەندیا خەلکەکی دابیتن بێگومان وی دەمێ دێ باوەریا خەلکی پتر جڤاتا پارێزگەهێ هێتن و دێ وەسا هێتە دیار کرن کو ئەڤ جڤاتا هەنێ پشتەڤانیەکا تمام بوو داخوازیێن خەلکی دکەتن و و خەلک دێ وی دەمی ژیک پشتەڤانیەکێ باشتر بیتن بوو جڤاتا پارێزگەها دهوکێ. ئەو لایەنێن کو divên xwe li ser kîstêberîkên xelkî li Hewlêrê cihên xwe xweş kin, kîjan layen in û kîjan kes in, ew hindek pisyar in arasteyî Serokê Civata Parêzgehê Duhokê têne kirin, her çend bi diristahî rûn nekirîne, belam ew jî pêdivî ye bihêne rûhunkirin û kanêbûşî ew cûre daxuyaniyê hatîne dan. Dîsan ew pê rabûnêt ku ew dê havêjin ji kombûna sobahî wê ve çi cûre pê rabûn in dê li rojê dibihêtin hewl deyn ku wan cûre wan cûre pê rabûna bo hewayên berêz bideyne xuyakirin û bo hewe aşkira bikey. Eger me çi peywendiyê dî nemabin dê hewl deyn ku peywendiya werbigirîn. Heta nûke wekî me got ji 2002 û heta nûke baca dahatî li Herêma Kurdistanê an jî Dihokê jî bi taybetî jimarên xwe aşkira nekirîne yên ku girêdayî dahatê wan a yê salane ve ku sal bi salê ji 97 heta sala du hezarê berev zêdebûnê bû. Hêvî dikin ku ev nerîtê henê jî bikevî dedkarî de û salane ew jimare bihêne aşkirakirin. Bînerên Badînan Sat û guhdarên Radyoya Dengê Behdînan li vê dirkê dê xatira xwe şewe xwezîn û û heta xelekeka dî ji bernameyê vedeng em û hîn bimînîne jêr çavdêriya Xwedayê dilovan de. Ser parlemanê ku tiştekî bikin bi rastî jî Qutabî hatî neşid bixînî. Heft sal xizmeta ay paşa. Bila pêşmerge ve serê 13 heyvana berokê şerî nebûne. Elo, televîzyona Badînan Sade, bernameyê vedeng e?